دنباش بینرین شار پریز وک آشکره کو پشتی 17 سالان جارکادی افروکوسی مها 11 سال 2023 هلبجاردنا جورا بازرگانی و پیشسازی پارێزگەهên Herêma Kurdistanê birêve diçîtin. Em wek tîma dezgehên Şarpirêz me viya romala evê helbijartinê bikin, belê li ber dergehê Zankoya Duhok rêgirî li me hate girtin û nehêlan daxilî kempa Zankoya Duhok bibîn ku li hola konferansan li nav Zankoya ev helbijartin birêve diçîtin. Min divêtin amaje bi hindê bikim. Ev dengdan ku dengdana jûra bazirganî ye li senterê parêzgeha Duhokê ku ev rodihête kirin, ev dezgehên ku rêk bi wan hate dan ku daxilî Zankoyê bibin, belê kêm dezgeh şiyane bişne cihê dengdanê û ew jî bitinê 10 deqe bû paşan rêgirî li wan hate kirin. Mi divêtin amaje bi hindê bikim li Duhok 17 berbijêran kêbirkê li ser 11 kursî û 4 yedek dikin. Ev di demekê de ye ku 7700 bazirgan mafê dengdan heye. Ev wan rênmahiyan li dîv wan rênmahiyan ku hatiye danan helbijardin de mijmêr 8 spêdê ku dest pê kiriye û heta 5 êvarê dê berdewam bîtin. Em wek tîma Şarpirêz rêgirî li me hate kirin û neşên romala vê helbijartinê bikin ku li kempa Zankoya Duhok birêve diçîtin. Ev di demekê de ye ku berdewam behsa azadiyê raderbirînê li sunûrê parêzgeha Duhokê dihête kirin, belê di heman dem de jî ciyawazî di navbera dezgehên ragihandinê dihête kirin ku em ev ro diyar bû ku neşyan romala vê helbijartinê bikin li parêzgeha Duhokê.